Konfrasa Jinî Avakirina Kobanê duh li bajarê Amedê yê Bakurê Kurdistanê dest pê kir û îro jî karê xwe bi dawî dike û biryara tê de ji bilî şêweyên jinî avakirina Kobanê, pişinyara Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê ji bo destnîşankirina sê cihên berfireh yên bajarên Kobanê ku bibin muzexane tevî nerazîbûna welatiyên Kobanê pesend bikin. Duh demjimêr dehê sibehê konfrasa jinî avakirina Kobanê li bajarê Amedê yê Bakurê Kurdistanê ku ji aliyê hêz û partiyên siyasî yên bi ser partiya pkk ve dest pê kir û biryar e îro Yekşemê demjimêr şeşê êvarê bi dawî were. Di konfrasa jinî avakirina Kobanê de ku tenê ala TEV-DEM'ê tê de hatiye bilindkirin, îro sê raport li ser rewşa Kobanê ji aliyên xizmetguzarî û tenduristî û saziyên jinê hatine pêşkêşkirin. Di konfrasa jinî avakirina Kobanê de tekezî li ser giringiya vekirina dergehê Murşid Pînarî yê sînorî di navbera Kobanê û Bakurê Kurdistanê de, her wiha pêşkêşkirina xizmetguzariyan ji bo Kobanê û lidarxistina konfrasê din li Ewropa û Herêma Kurdistanê ji bo jinî avakirina Kobanê tên kirin. Her wiha biryara îro pêşinyara Partiya PYD'ê li ser destnîşankirina sê cihên berfireh ji Kobanê ku bibin muzexane di konfrasê de bên pesendkirin. Tevî ku piraniya xelkê Kobanê li ser vê biryarê nerazî ye. Konfrasa Jinê Avakirina Kobanê duh li bajarê Amedê bê ku tu aliyeke navdewletî beşdar bibe û tenê şandeke Parlamenteya Kurdistanê beşdar bûe dest bi karê xwe kir. Beriya niha jî Xocehiya Kobanê ya Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê derbarê Konfrasa Amedê ya ji bo jinê avakirina Kobanê daxuyaniyek belav kiribû û tê de ragihandibû ku Tevgera Civaka Demokratîk û aliyên bi ser wê ve dixwaze biryar bi tenê li ser çarenivîsa Kobanê bide, bê ku li aliyekî din vegerin û dixwaze bi lidarxistina kongreyan mîna Konfrasa Amedê hindek taxên bajêr bike muzexane û ev yek jî bû cihê nerazîbûna encûmenê. Çekdarên rêxistina DAIŞ di 15 Eylûna sala borî de êrîşî devera Kobanê ya Rojavayê Kurdistanê kirin û gelek taxên wî bajarî jî kontrol kirin. Û ji ber bombebarankirina balafirên Hevpeymaniya Navdewletî û giraniya şer di hundirê bajêr de, piraniya avahiyên bajêr wêran bûne û pêwîstiya wan bi jinî avakirinê hene.